Wala hûnê bê hêk nîn û Xwedê xelayê li we xê. Kengî bê xela li we xê. Bismillahirrahmanirrahim Rabbê alemê di Qur'ana pîroz de wiha emr û ferman dike. Bismillahirrahmanirrahim bê kulû weşrebû we la tusrîfû innehu la yuhibbul musrifîn. Bixwin û vexwin lê belê îsrafê nekin, destbelaviyê nekin. Allah Teala hej kesê musrif ê ku îsrafê dikin Allah Teala hej wan nake. Di ayeteke dinê de Rabbê alemê dibêje we la tubezzir tebzîren innel mubezzirîn kanu îxwaneş şeyatîn. Divê destbelaviyê neke. Lewra ê ku destbelaviyê dikin avana birayê şeytan in. Îsraf ku ne di cihê wê de werê xerckirin ev ya Allah Teala hejê nake û avan kesê wilo birayê şeytan e. Ha ev vîdyoa ha 5400 însanî zêdetir begen kiriye ecibandiye. Mana wê ev a ku 5000 însan vî tiştî qebûl dikin, ecibênin. Keyfa xwe jê re anîne. Ew jî hevalê vê îsrafê ne, ew jî hevalê vî gunehî ne, ew jî dibine birayê şeytan li gorî vê ayeta pîroz. Allah Teala dibêje zehfê însanan ji rê derketîne. Ava hûn ê dibînin. 5000 însan zêdetir ev vîdeo begen kiriye. Allah Teala dibêje kî zehfê însana şikrê min nakin. Zehfê însana fasiq in. Zehfê însana muşrik in. Ava me dibînin. Li derve jî û li ser medyayê jî û di ba TikToka de jî. Însanê ku tiştekî pîs bike, xirabiyekê bike, bi sedhezara, bi milyona şopînerê wa takîpçiyê wa hene. Yek vîdeo keha halo, meze di nava 20 saeta de 5000 û nîv însanî begen kiriye. Vîdeoke îslamî em dibêjin sal diçe hezar însan wê begen nake. Mana wê ev a ku hindikê însana a qenc in, însanê qenc hindik in, Rabbê alemê dibê we qelîlun min îbadiye şekûr, ebdê min ê ku şikir dikin, teslîm dibin ji min re û hindik in. Lê zehfî însana fasiq in, aqilê xwe naşixulênin, muşrik in, ji rê derketî ne. Ava hûn ê dibînin. Êdî em çi bêjin? Heger ku Alimekî îslamî hereketeke hal û bêhemdî xwe jî kiribana, evan kesa wê bi her hawayî êrîş kiribana. Ew ne got ber wê hêkê, ber wê xwanê û îsrafê wê dikevin. Derdê wan ne ew bû. Derdê wan ew bû ji bo ku wî alimî pîs bikin. Wazê wî bêîtîbar bikin, êdî ev kiribana hincet ji xwe re. Lê dema ku yekî ne alim va bike, jê re li çepika didin. Xelî serê we.